Temaşevanên hêja em her li Stenbolê dimînin. Rewşa şerê navbêna Azerbaycan û Ermenistanê de sekna Tirkiye. Her wiha civîna Yekîtiya Ewropa jî hin rewşên ku bi Tirkiyê ve girêdayî ne. Çavdêrê siyasî Cebar Bariş ji Stenbolê li gel min e. Kekê Cebar dem baş. Kek Cebar ji rewşa şerê Ermenistan û Azerbaycanê em dest pê bikin. Tê gotin ku Tirkiye wekî aliyekî şer e. Nirxandina te bigirim, Tirkiye çima ewqas aktîf di vî şerê Ermenistan û Azerbaycanê de cih digire? Silav malbata Kurdistan 24 li we û li hemî temaşevanên hêja silavên germ ji Stenbolê. Kekê dizanî di Rojhilata Navîn de sê heb lobiyê mezin hene. Yek lobiya Filistîniyan ya Ereban, yek lobiya Kurdistanê, yek jî lobiya Ermenistanê yanî pirsgirêkên cîhanê ne vana her sê pirsgirêk di Rojhilata Navîn de yek carna dikeve pêşiya yekê, yek ji yekê derbas dibe, yek jî ji yekê kêmtir dibe. Tirkiye di Rojhilata Navîn de û têkiliya li Behra Spî de tişta ku xwest bi dest nexist. Wek qertekê dest xwe de xist. Macron yanî bi di şexsê birêz Macron de Fransiyan helwestekî mezin dane pêşiyê û lobiya Ermenan li Fransayê lobiyekî quwet e. Ewî got tu pirsgirêk li Behra Spî li pêşiya min derxî ez ê pirsgirêkê din bînim pêşiya te. Bi derbekî de du çivîk em bibêjin hem ji Rûsyayê re got eke tu di Rojhilata Navîn de yanî bi taybetî di Sûrî de zêde astengan ji min re derxî ez ê li Kafkasyayê pêşiya te ez jî ez ê astengan derxim. Yek ya di diwan jî karmendên Ermenî li Fransayê gelekî bi quwet in û lobiyekî bi hêz heye li Fransa. Yanî di her du ciyan de jî Tirkiye xwest hem mesajekî bide Fransa û yek jî bide Rûsan. Ha, eva hesabek e. Hesaba duyemin Tirkiye bi bi pereyan demeke dirêj e komekî çete kom kirine her mehê 2000 dolar maaşê wan dide û li dijî Kurdan, li dijî muxalifên din û li dijî dewleta Sûrî wana bi kar dihanîn. Tirkiye di aliyê aborî de ket tengasiyekî gelekî mezin, xwest van çeteyan bavêje serê Azerbaycanê û ji vir û pê ve binê tu dibînî ev çete hatine ji bo te şer dikin, gereke maaşê wan tu bidî. Di derbekî de mesajek ji bo Rûsan yek ji bo Kek Cebar dixwazim wê yekê bizanibim niha ev mijarên ku te destnîşan kirin welatên ku reaksiyona wana tepkiya wana li hemberî vî tiştî heye li va kiryarên Tirkiye Fransa ye, Rûsya ye, Ermeniz, Amerîka ye ku îro daxuyaniyekê hevbeşê her sê welatan jî derdikevê li ser vê mijarê. Gelo Tirkiye çawa dikarê wisa serbest destwerdanê li derdora xwe bike? Vê yekê tu çawa dinirxîne? Va pirsgirêkekî muhim e, Tirkiye di nav aloziyekî mezin de ye. Yanî şerê destpêka Sûrî heya niha Tirkiye kontrola xwe ya reaksiyona xwe ya bi aqil winda kiriye. Yanî bi rastî jî helwestekî wisa dide nîşan ji ber ku aboriya Tirkiyeyê û di nav Tirkiyeyê de jî pirsgirêka demokrasî, di serekî de pirsgirêka Kurd û hemû pirsgirêkên din û pirsgirêkên aborî gelekî dijwar bûne. Tirkiye dixwaze bi bi şerekê çawa bike hilbijartinê de bide rewestandin. Wek hikûmeta şer ava bike û hilbijartin neke. Eva eva pirsgirêkekî herî mezin e. Tirkiye di nav xwe de dixwaze psîkolojiyekî nîjadperest bilind bike û van tiştên ku li Tirkiyeyê dibînin wan nede xuyakirin. Eva pirsgirêkek e ama pirsgirêka herî mezin jî ew e di li ser Azerbaycanê dixwaze Ermenistanê dîzayn bike û bi rastî jî cîhan cîhan li ser petrolên hezarê wê qozê xwe parve bikin. Wana Rûsî hene di nav de, Ewropî jî hene di nav de, Çîn jî heye. Wê belkî pirs du sal sê salê pêşiya me de şer gelekî wê li Qafqasya dijwar bibe. Û Tirkiye niha dixwaze pozîsyona xwe ya. ku hîna şer dest pê nekiriye wê pozîsyona xwe quwet bike. Yek. Ya duyemin Tirkiye bi dîmaxekê selefî an jî wek em bibêjin dîndarên radikal em dibêjin dixwaze li Kafkasyayê wana bide bicihkirin, wana bide quwetkirin ji ber ku pêşerojê wê pêr Lê kek Cebar vê babetê jî li gel cenabê te bigirme destan nuha îro sibe civînên serkirdayên Yekîtiya Ewropa hene. Tirkiye di rewşa derya naverast de gelekî tund, gelekî aktîv, gelekî berfereh tevdigeriya. Lê di heftiya dawî de di van hemû pêngavan de jî wekî nermbûnek destnîşan kir heta ji Fransayê re got ku ez dixwazim çek ji te werbigirim, li Lîbyayê dikarim li gel te kar bikim, li derya naverast çalakiyên xwe rawestandin. Berî vê civînê yanê ev yek nîşaneya vê yekê nîne ku Tirkiye ji bo ku siza li ser neyê sepandin daxwazên Yekîtiya Ewropa bi cih tîne. Tu çawa dibînî? Bira niha em rastî bibêjin Tirkiye vana hemû awekî de dike awekî de din jî kartekî din derdixe. Niha ev şerê Azerbaycan û Ermenistanê ne şerê Ezeriyan û Ermeniyan e. Şerê di navbera hêzên Tirkiye yanî ji Yekîtiya Ewropa gelek tawis xwestin û yek bi dest nexist. Yek bi dest nexist, dixwaze rojevê Tirkiye xwe di rojevê de bide qebûlkirin. Ev rojev jî yeka helqa herî zeîf ji bo wan Azerbaycan û Ermenistan e. Azerbaycan û Ermenistan jî hesasiyetekî wan heye, 30 sal e di navbara wan de pirsgirêkekî mezin heye, ew jî Qerebax e. Înca eva bi rehetî tê reaksiyona kirin. Çawa rehetî tê reaksiyon kirin? Belkî lobiya Ermeniyan jî di nav vî şerî de hene ji ber ku Ermenî jî demeke dirêj e lobiya wan kar nedikirin û Ermenistan wek hatibû jibîrkirin. Ew jî dixwazin di nav vê navberê de xwe bi awayekî di cîhanê de bidin hîskirin û bidin xuyakirin. Bes Tirkiye ji bo Tirkiyeyê Azerbaycan gelekî hêsan e. Ji ber Azerbaycan bi awayekî em bibêjin nîjadperestî bi girêdayî Tirkiyeyê, Tirkiye helqa herî jar, herî quwet ya Ewropa bû, Ewropa bi dest nexist, te helqa herî jar bijart. Ev helqa herî jar dibe ku bibe sedemê têkçûneke gelekî mezin û dibe bibe sedemê şerekî gelekî mezin jî. Bes Tirkiye tenê nexwest ji bo Ewropa wê ya bike. Ji ber ku Rûsya jî ji pirsgirêkê wê bi Tirkiyeyê re hene. Tirkiye demekê re bi wan re îdare dike, dema din jî bi wan re dixwaze pirsgirêka ji wan re derdixe. Inca ji vê pêşeroja pêşiya me de ez bawer nakim şer gelekî dijwar bibe, mezin bibe, demeke kin de wê bê rawestandin. Lê qozên Hezarê yanî li Kafkasyayê di sê çar salê pêşiya me de wê gelekî dijwar bêne parvekirin. Eva li wir belkî şerê cîhanê jî dest pê bike yanî ji Rojhilata Navîn. Kek Cebar ez dixwarin ez dixwazim pirsekê lê bersivekî kurt ger tu bidê min. Îro û siba serokên Yekîtiya Ewropa dicivin. Fransa her berî civînê destnîşan kir ku divê li hemberê Tirkiye siza werin sepandin. Nirxandina te çi ye? Yekîtiya Ewropa dê siza li ser Tirkiye bisepîne yan na? Ez bawer im di şexsê Fransa de Yekîtiya Ewropa wê reaksiyonê xwe bilindtir bike. Ji ber ku Tirkiye bi awayekî polîtîk zêde şûm bû. Zêde yanî pozbilindiyekî mezin çû. Ez bawer im ku di şexsê Fransa de Yekîtiya Ewropa belkî jî Amerîka jî di nav de em bibêjin wê li ser Fransa hinekî zêdetir reaksiyonê xwe dijwar bikin û wê Tirkiye gavan paş ve bavêje. Tirkiye nikare li dijî dinyayê hemû şer bike. Ama çi bike wê di bin de reaksiyonê wiha yê biçûk bi veşartî, bi dizî an jî bi quwetê îstixbaratê wê tiştê biçûk bike bes mezin nikare Ewropa û tenê Yekîtiya Ewropa û Amerîka hemûya hildece bixwe. Wê reaksiyonê mezintir li dijî Tirkiyeyê bêne. Belê spas bo te çavdêrê siyasî Cebar Bariş. Ku ji Stenbolê tu li gel me bû. Silav te ser çawa Êvan.